گروپên çekdariyên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di talankirin û diziya mal û milkên welatiyan binpêkirinê derheqê welatiyê Kurd re berdewam in. Welatiyekî Kurd ji Efrînê ku nexwest nav û cihê wî were eşkerekirin ji ber metirsiya wî ji tolhildana wan grûpan ji arkê re çîroka xwe got. Welatiyê Kurd behsa rewşa derbederiya xwe kir ku piştî ji malên xwe derbeder bûn, grûpên çekdar mala wî dagîr kirin û ji xwe re xistin cihekê leşkerî, herwiha bêsedem ew girtin. Ji destpêka demsala genim, hevjîna wî ji wan çekdaran xwest ku hevjînê wê were serbest berdan û wan çekdaran daxwaza $35,000 Amerîkî beramberê serbestberdana wî kirin û ji ber wêyekê ew neçar bûn van pereyan peyda bikin. Ji ber ku were berdan û piştî ku hate berdan li cem hin ji mirovên xwe bicih bûn. Ji ber ku wan grûpan sozdan ku mala wan ji wan re vegerînin. Herwiha piştî wêyekê berhemê xwe yê genim şiyand ji ber ku berhemê wê pereyan wergire. Grûpek ji çekdaran destê xwe li ser wê berhemê genim û deraseya wî danîn. Piştî bikaranîna wan grûpan ji van kiryaran re ew welatî pirsyara wêyekê kir û $25,000 Amerîkî xwestin da ku berhemî wî jê re vegerînin. Di dawî de ew welatî neçar ma ku van pereyan peyda bike û bida wan çekdaran da ku qaçaxekî peyda bike û ji ber ku ew li gel hevjîna xwe bi cihekî dûrî Efrînê biçe.